سەرۆک وەزیرê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî beriya Kurd demekê gihîşte herêma Kurdistanê temaşevanê nêşa berdevkê hikûmeta Iraqê Basim Ewadî ragihand bû ku wê îro Mihemed Şia Sûdanî seredana Hewlêrê bike çend mijarên girîng li gel berpirsên herêma Kurdistanê gotûbêj bike. Basim Ewadî dibêje jî Serokvezîrê Iraqê wê li gel berpirsên herêma Kurdistanê di çarçoveya guhertinên navxwe û bûyerên bilez yên derve de gotûbêjan li ser dosyayên hevbeş bike. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ragihand bû ku wê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li balefirxaneya navdewletî ya Hewlêrê pêşwaziyê li Sûdanî bike. Beriya Kurtedemekê Sûdanî gihîşt ji aliyê Serokwezîr Mesrûr Barzanî ve hate pêşwazîkirin. Li gorî zanyariyan wê Mihemed Şia Sûdanî li gel Serok Barzanî bicive. Ev dîmenên hûn dibînin yên balefirxaneya navdewletî ya Hewlêrê ne di dema pêşwazîkirina Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî de ji aliyê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ve duwêkeliyê de hatine girtin. Beriya çend xulekan bû gihîştina Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî vîya wahî hate pêşwazîkirin biryare li gel Serok Barzanî bicive behsa çend babetên girîng yên navxweyî û yên derve jî bûyerên ku li herêmê çêdibin û bandora wan li ser Iraq û Herêma Kurdistanê heye wê di navbera wan de bêne gotûbêjkirin. Mihemed Şia Sûdanî dema gihîşte balefirgeha navdewletî ya Hewlêrê bi vîya wahî ji aliyê Serokwezîr Mesrûr Barzanî ve hate pêşwazîkirin û pişt re jî li mêvanxaneya balefirgehê bi hev re rûniştin gotûbêjeke Kurd pêk anîn biryare Sûdanî li gel Serok Barzanî bicive û behsa çend babetên girîng yên ku rû didin li herêmê û her wiha li navxwe jî bike wê bi hev re gotûbêj bikin. Bêguman pirsên girêdayî Hewlêr û Bexda jî wê di gotûbêjan de cî bigirin.